Tiştî ku dadgeha destûra bingehîna Tirkiye di 21 Hezîranê da îdianameya derbarê girtina HDP da ku ji aliyê serdozgeriya komarî ve hatibû amadekirin qebûl kir û şûnda. Baweyeka fermî doza girtina HDP dest pê kir. Lê dadgeh daxwaza serdozgeriyê ya blokekirina hesabên bankayê red kir. Niha wê dadgeha destûrê doznameyê ji HDP re bişêne û wê HDP jî heta 30 rojan baweyeka nivîskî parastina xwe ya pêşîn amade bike. Endamê rêveberiya HDP parêzer Doğan Erbaş ji Kurdisan Bîstîşarî re dazanîn. İddianameya hatiye qebûlkirin dubareya îddianameya berê ye. Lê dadgeha destûrê dibin zor û zextên siyasî de vê biryarê da ye. Yani yargıya bu kadar açıkça müdahalenin olduğu da bir Diviya bu dadgeha destûra bingehîn wek îdanameya berê vê îdanameyê jî bi heman hincetê red bikira. Lewra ev dubareya îdanameya berê ye. Bes şiklî guheriye. Lê dadgeh ji ber zûr û zextên siyasî bawayeke derhiqûqî îdanameyê qebûl kir. Niha ji bo doza girtinê me bîroyeke taybet ku ji hiqûqnas û parêzeran pêktê saz kiriye. Em ê ji aliyê siyasî û hiqûqî ve li dijî doza girtinê tê bikuşin. Li gorî hiqûqnas Hüsnü Öndül doza girtina HDP bi hincetên siyasî hatiye vekirin û tu bingeheke wê ya hiqûqî nîne. Öndül dest nîşan dike doza girtina HDP ji ber ku bi sedemên siyasî ye tê maneya binpêkirina xala hîjdem a peymana mafê mirovan a Ewropayê. AHİM'in iştahatlarını esas alırsak sözleşmenin 10 Li gorî îştihatên dadgeha mafê mirovan a Ewropayê û peymana mafê mirovan a Ewropayê ji ber ku sedemên siyasî tê xwestin HDP bêcezakirin tu bingeheke wê ya hiqûqî nîne. Lewra Demirtaş û siyasetmedarên HDP'yî ji ber kiryarên xwe na ji ber daxuyaniyên xwe yên siyasî tên darezandin. Diyar e doza girtina HDP û doza Kobanî polîtîk e. Divê dadgeha destûrê daxwaza girtina HDP red bike. İddianameya doza girtina HDP ji 85 rûperî pêktê û li gel daxwaza girtina HDP ji bo 451 rêveber û endamên partiyê qedexeya siyasetê tê xwestin. Herçiqas maweyeke diyarkirî tune ve jî li gorî hiqûqnasan divê herîkên prose 6-7 meh bajo. Li gorî destûra Tirkiyeyê ji bo partiyeke siyasî bêgirtin lazim e ji 15 endamên dadgeha destûrê 10 endam biryara girtinê erê bike. Ömer Sönmez, Kurdistan 24 Ankara.